فرات نو بجین ده بجیان Evde radyoya denge gele. Jinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın heja 28 Nisan 2025 düşemli Brüksel saat yazdı lamede duazde. Hemen uçendin avarojede peşkeş bikendemde mazadiya reber apoya. Revşa Sırı Sıraya Önder Girambu endamı heyeta İmraliya Dem Partiye Sırı Sıraya Önder Şeva Bazdehi Nisane kriza dil derbaskir. Önder ameliyateke giran ya 12 saatan derbaskir. Tedaviya Sırı Sıraya Önder Albeşa ve Nerina Tönt Droja sezdemin de dudome Drojşavi de tiguherti nine uz stabile. Nekhoşkhane Florence tekildari Revşa tedaviya Tendürüstiye endameşanda İmraliye Sırı Süreye Önder daxuyaneke niviski veşan. Daxuyane devu hatiye gutum. Mıxabın tabloya nörolojik abres Sırı Süreye Önder her kudiçe xırab dibe. Emnihat qonağı kedin axeter dene. Refleksa nekhoşeme zayıf buye verma mecid dome. Metersiyali serjanavi her kudiçe zede dibe. Lebele em tedaviyen xwe bi sebreke mezin dominen. Çiğdem Kılıçgün uçar gutti ve azadiya rebera po misoger bibe reksina partiya heremen demokratik DPP Ahmede le eyvaneke davaten anavça peyaze şeşemi kongre avarte le darxist. Pişti rezgirtire hevseruke DPP Ahmede Mehmet Şirin Gürbüz ahı ve gut banga açtı ucvaka demokratik areber aporiya çareseriye vekiliye azadiya gele kurtu Cihane pişreji peyama girtiyenjin enli girtige Ahmede hat xwendin u kongres sılav girin. Hevseruka DPP Ahmede Sultan Yaray hevşaredare Ahmede Doğan Hatun beştaran sılav gir u serkeftin xwest. Hevseruka giştiya DPP Çiğdem Kılıçgün uçarji ahve gud dibinge hemu pirsgirek u ne haqiyande ne çarit serkina pirsgireka kurteye. Dive pevajoye diroki de tişten giring dikevin sermileyin herkesi. Dive devlet u deslatari demildes operasyonel leşkeri bideravastandın. Zamanı gefan tek bebe u mercen aktörü serekeye çare seriye Brez Abdullah Öcalan başbike. Çiğdem Kılıçgün çargutku dermane pırskireken Türkiye civaka demokratike. Dive İmralı vere valakiren gele kurt hukuka tecid u kayyum kabul neke. Dive deslatari de kanunen guhertinan bike u biteybeti de kanune infaz ede guhertinan bike. Dive lijne idare u çavderiye berakirin. Dive jibu daxwazen gele kurd gotuna teröre ney bikaranin. Em jibu berpirsiyariyen xwe amadene le dive deslatari jibu berpirsiyariyen xwe rabe. Dive devlet jibu banga büst hafte sıbatê gavan baveje. De kongrede hilbijartin bi yek listeye hatekirin. Ruçem El Yakut u Ahmet Doğan veke hevseruken DPP Ahmede yenu hatenil bijartin. Kongre be geredane govende bdavi bu. Likütahiyeyi bi playa S.ne ert heşçe bu leguri daneyen serukatiye sreve beriya revşen karaset u lezgin afet ارتحج ایرو سرس به ساعت 7:21 به پلیا 3 نهچه بو هات راگانو که ارتحج 6.13 کیلومتر دبن ارده ده چه بویه ولو باجارن در دو رژی هاتیه هیسکرن هیجایی bir xistine ber به سرس به ساعت 2:45 دجی به پلیا 3 ارتحج چه بو Li Stuttgart'e bir anne tertele Dersim'e hateli darxistinle Almanya bajarı Stuttgart'e bu sal ve gera tertele 40 Dersim'e de sala 1907 merasima bir ayna hat bekanin. Bir anime peşenkliya platforma tekoşuna lice 40 ya Stuttgart'e li komele Aleviya becekli hat bekanin. Ligel Dersimiyan hejmareke zede Kürt demokrat u şoreşker tevli bir anine bun. Pişte haftıran sinevizyon alise 40 hatte tamaşakirin merasima bir anine bir duruşmayan bıdavi bu.
Rojnavan ceren kaynak iskit jiyana xwe ji desta komela rojnavanên hemdem çêgede baskê Enqerê bi daxuyanekê ragihan ku rojnavan ceren kaynak iskit ji nişka ve rewşa wê xirav bû û jiyana xwe ji desta. CHD xemgîniya xwe anî ziman ji malbat û hempîşeyên wê re sersay xwest û got em ê derbarê merasima ve şartina wê de agahiyan bidin. Em bank li herkesî dikin ku beşdarî merasima ve şartina hevalê me bibe. Komelê Rojnavanên Yê Dicle Firatê DFG jî li ser hesaba xwe ya X'ê peyamek da û got mirina dosta me rojnamavan ceren kaynak iskî ji bo me wendahiyek mezin e. Em ji malbat û hempîşeyên wê yên kar re sersaxiyê dixwazin. Ceren kaynak iskî di sala 2014 de weke nûçegihan karên derve li Londonê dest bi kar kir û di gelek rojname kowar û ajansan de nivîs û nûçeyên wê derketin. Êrişên devletên Yekbûyî Amerîkayê yên li ser Yemenê berdewam dike her ikem 8 kes mirin. Hatiragihanin ku di êrişa devletên Yekbûyî Amerîkayê ya li ser paytaxta Yemen Sanayê de her ikem 8 kes mirine. Di daxuyanê berê roja yekşemê de hatiragihandin ku di êrişê bi şev de 2 kes mirine. Li gorî agahiyên ku AFP parve kir hejmara kuştiyan li Yemenê gihîştiye 228-an. Artêşa Amerîkayê ragihand ku wan ji 15 adarê vir ve li Yemenê zêdetirê 800 hedefan xistine. Piştî serokê devletê Yekbûyî Amerîkayê Trump hat ser wazîfeyê êriş li dij Yemenê dijwartir bû. Li Xezayê hejmara kuştiyan 52,243 kes derbas kir. Wezareta Tenduristiya Hamasê têkildarî êrişên İsraîlê û wendahiyên dawî de daxuyaniyek da. Di daxuyanê de hat ragihandin ku hejmara kuştiyan ji destpêka şerê li gel İsraîl û vir ve gihîştiye 52,243 kesan û balkişan ser ve xalê. Piştî komîteyê şopandina wendahiyan xebatên berhevkirina daneyên wenda bi dawî kir bi giştî 697 kesan jiyana xwe ji destan. İranê 16 sal cezayê girtikê bi ser jinekê de sepan. Nergiz Nesîrîm jineke İranî û bi baweriya xwe mesîhî ye. Nesîrî di duduyê mijdara 2024 de di yek meha cudaniya xwe de bi tometên çalakiyên propagandayê yên li dijî şeriatê hate girtin. Her wiha ew şandin girtîgeha evînê. Piştre di duyê kanûna heman salê de bi şêweyekî demkî û bi dayîna berdelên hate pêvajoya da rizandinê hate berdan. Her wiha di 4 Sibata 2024 de li şaxê 26 dadgeha şûreşeya Tahranê û şaxa Suhûl 6 a dadgeha îstinafê hate da rizandin. Malpera dengê girtiyên Kurd û İranê ragihand ku Nergiz Nesîrî di encama vê da rizandinê de hatiye cezakirin. Cezayê li Nesîrî hatiye birgîn wiha ye. 16 sal cezayê girtikê, 15 sal bêparkirina ji mafên civakî û 330 milyon lîrayên İranî cezayê pereyê dane. Bi amadebûna Bafil Talebanî û Mesrûr Barzanî wê yeneke û PDK kom bibe li gorî agahiyan îro carekê din şandiya danûstandinê ya yeneke û şandiya PDK li Dukan a ser bi parêzgeha Silêmaniyê bicivin. Di civînê de wê li ser avakirina kabîneya nû ya hikûmeta herêmê de guftûgo bikin. Hêjayî gotinê ku ji hilbijartina di 24 Meha 2024 de hatiye kirin û danûstandinê yên yeneke û PDK têkildarî avakira kabîneya nû ya hikûmeta Herêma Kurdistanê 11 caran li hev kom bûne. Lê negihîştin tu encamekê. Xelatên Festîvala Fîlmên Kurd a Düsseldorfê hatin belavkirin. Festîvala Fîlmên Kurd a Düsseldorfê ku cara duyan hate li darxistin bi dawî bû. Li dawiya festîvalê de dîwarên cuda de xelat hatin belavkirin. Derhênenê Kurtê fîlman dibin navê xelata piştgiriya fîlma nû de 4 xelat wergirtin. Di festîvalê de 23 Kurtê fîlm ketin pêşbirgê. Lijneyê ji her parçeyekê Kurdistanê Bakur Başûr Rûşat û Rojava xelatێk da derheneran. Derhenerên ku xelat wergirtin evin: Xelata Rojava Rodî Osman, Xelata Roşilat Mariman Samadî Salt Salers, Xelata Başûr Muhammed Seherwanî, Xelata Bakur Mahsun Taşkın,
Komite Festivali jî çar xelatên taybet ji bo fîlmên dirêj û dokümanter diyar kir. Derhenerên ku xelat wergirtine evin. Xelata jina Amînî, Maria Lourdes Vasconcelos lêgerîn. Xelata mafê mirovan Ömer Biçer, Vartinis. Xelata sînemaya berxwedêr a Xelîl Dağ, Olma Suud Serekaniyê. Xelata Yılmaz Güney, Binevşa Berivan, T. Virgin an Cihildin. Belê gotan cemenû çên saat 11 pêşkêşkirin ana xatirê we demiş.